Gel dengê Kurdistanê ye. Ji navenda Radyoya Dengê Gel dem baş guhdar nêja. Îro 23 Tirmê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 15, li Amedê 16. Em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Bayik, Çi hat tê qezenckirin bi rêya Rêber Apo hate qezenckirin. Bayik, Çi hate qezenckirin bi Rêber Apo hate qezenckirin. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê Cemîl Bayik ji rojnameya Yenî Yaşamê re axivî û got, Me bi Rêbertî xwe nas kir, gelê Kurd jî bi heman rengî ye. Me çi qezenc kiribe bi Rêber Apo qezenc kiriye. Gel jî vê baş dizane. Bayik destnîşan kir ku mînakek mîna gelê Kurd û Kurdistanê li cîhanê nîne û got, Ne tenê hatiye dagirkirin, her tiştên wê jê hatiye stendin. Rêber Apo xwedî li gel derket û ji bo azadiya vî gelî tekoşîn kir. Tezên ku mînaka wê li cîhanê nînin afirandin. Îro ew tezên Rêbertî ji aliyê fîlozofên cîhanê ve wek mînak tên nîşandan. Rêber Apo yekbûnek li gorî felsefe, îdeolojî, xet, armanc, ruh û rêbaza meşa ber bi asoyên azad vekir. Îro xwedîderketina li tevahiya cîhanê heye, ev ji bo me girîng e. Bayik destnîşan kir ku Tirkiye ji aliyê aborî, siyasî û civakî têk çûye û got, Dîtin ku eger di wê siyasetê de israr bikin wê li pirsgirêkên hîn girantir rast bên. Ji bo vê jî mecbûrî Kurdan bûn, mecbûrî Rêber Apo bûn. Rêber Apo jî însiyatîf girt ser milê xwe û banga dîrokî kir. Gerîla û gelê Kurd li ser banga Rêbertî gavên dîrokî avêtin. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê Cemîl Bayî Kerî dawî got, Divê demildest Rêbertî were azadkirin ku bikaribe pêvajoyê bi rê ve bibe û bingeha demokratîkbûn û civaka demokratîk li Tirkiyeyê ava bike. Helîn Umît, Divê ev zîhniyet were guhertin. Endama Tekoşîna Azadiya Kurdistanê Hêlîn Umît di berdewama nirxandinên xwe de got, Em têgeha Tirkiya bê teror red dikin. Divê her kes zanibe ku Tevgera Azadiyê pkk tekoşîna herî rewa ya dîrokî meşand. Kurd di şexsê pkk û Rêbertiyê de mafê berxwedana li dijî zilmê bikaranîn. Di vê wateyê de çawa ku di nava 50 salan de bi têgeha terorê nikarîbûn encamê bigirin, ji niha û şûnde jî wê encam negirin. Divê ev zîhniyet were guhertin. Divê dewlet wê zîhniyeta sûcdarî, cihêkarî û nijadperestiyê terk bike. Divê berdana çekan jî weka asta tasfiyekirinê neyê nirxandin. Nêzîkatiya me stratejîktir e û li ser bingeha demokratîkbûyîna Tirkiyê kar dikin. Divê ev pêvajo di çarçoveya perspektîfa ku Rêbertiya me daniye holê bi rêve biçe. Nabe ku tu kes propagandayên wekî vaye binêrin hêza wan tune bû, têr nekir, qetiyan, teknolojiya me ya çekan ew qasî pêş ket ji ber vê yekê hatin vê qonaxê neyê kirin û hesabên şaş çênebin. Rastiyek me ya eşkere heye, çavkaniya me ya hêzê jî gelê me ye û em ji xwe bawer in. Armanca me aştiyeke mayînde ye û em dixwazin zemînê Tirkiyeya demokratîk ava bikin. Hêlîn Umît herî dawî wiha got, Divê zîhniyeta înkarkirina Kurd bi dawî bibe. Aktorê sereke, muxatab û kilîda aştî û civaka demokratîk Rêber Apo ye. Divê were zanîn ku ev pêvajo ne weke pêvajoyên beriya niha be. Li Rojhilata Navîn pêvajoyeke mezin a guhertinê heye. Hêviya me ew e ku rayedarên dewlet û desthilatdariyê bi aqlî selîm tevbigerin. Şaha Xelîl, Ev siyaseta ku li Sûriyê tê meşandin rê li pêşiya xeteriyan vedike. Hevseroka Nivîsgeha Rêxistiniya Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEM'ê Şaha Xelîl têkildara siyaseta hikûmeta Şamê ya demkî axivî. Xelîl di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Ji destpêka şoreşê û heta niha Sûriye di nava rewşeke gelekî aloz de ye. Ev ne kiryar û hişmendiyên demkî ne. Ji destpêka şoreşê Sûriye ve û heya niha tim kuştin, revandin, girtin, êriş û koçberkirin berdewam in. Ev komên çete ji destpêka şoreşê û heta îro li Swêdiyeyê di bin navê Îslamê de. Van komkujiyan û van kiryarên xwe pêk tînin. Lê belê komkujiyên ku ji li aliyê hikûmeta Şamê ya demkî ve îro tên kirin, ji qanûnên mirovahiyê derbas dikin. Beriya rûxandina rejîma Baasê gelê Elewî hemû ne alîgirê wê sîstemê bûn. Lê belê di bin navê alîgirên rejîmê de ango têne li ser Elewiyan komkujî li ser wan hate meşandin. Gelê Rojava ji ber ku beriya her tiştî mirovahiyê esas digre, ji bo wê her bi gelê xwe yê Elewî re dilbêş bû. Şaha Xalîl di dawiya axaftina xwe de wiha got, Em gelên Başûr û Rojhilata Sûriyeyê daxwaz dikin ku mîna bere dewletekê ku bi yekreng, yekol û yekdengî nebe. Daxwaza me ew e ku hemû pêkhateyên li Sûriyeyê bi reng, ol û dengên xwe bi hev re bijîn. Em di proje û felsefeya xwe de vê yekê diperjînin. Lê belê ger hikûmeta Şamê ya demkî van kiryaran bide meşandin, ev wê rê li pêşiya aloziyên girantir vekin. Şehîd Berxwedan Goyî li Maxmûrê hat bîranîn. Li wargeha Panaberan a Şehîd Rûstem Cudî, Şehîd Berxwedan Goyî û her du hevrêyên wî Rizgar Civyan û Hogir Botan yekemîn salvegera şehadeta xwe de hatin bîranîn. Merasîm li Saziyê Malbatên Şehîdan bi tevlibûna malbat û xelkê xelkên wargehê dest pê kir. Li ser navê malbata Şehîd Bedîrxan birayê wî Mamoste Zubeyîr Hîlal axivî. Mamoste Zubeyîr wiha got, Piştî heval berxwedan şehîd bû ji mirov û gundê me sê berxwedan tev lê bûn. Çeka wî li erde nehiştin. Fedaiyên me bi cesaret û fedekariya xwe bê dûdilî heta ku ew canê şîrîn dibexşînin têkoşîna xwe berdewam dikin. Piştî axaftina Mamoste Zubeyîr biraziya Şehîd Berxwedan Pelîn jî helbestek li ser şehîd xwend. Herî davî jî sînevîzyona ku li ser jiyan û têkoşîna Şehîd Berxwedan hatibû amadekirin hat nîşandan. Bîranîn bi dirûşmeyên Bijî Serok Apo, Şehîd namirin bi dawî bû. Ji bo Emîne Ocak wê li qada Galatasarayê merasîm bê lidarxistin. Bernameya merasîma cenazeya dayika Şemî Emîne Ocak diyar bû. Emîne Ocak wê li qada Galatasarayê ku bûye sembola têkoşîna edaletê ya dayikên Şemiyê bê oxirkirin. Merasîm wê sibê saet dehan de pêk were û saet 16 de li Cemxaneya Gaziyê merasîm bê lidarxistin. Piştre jî li Goristana Gaziyê wê bê veşartin. Rêveberiya girtingehê di îşkenceyê de israr dike. Pêvajo min eleqedar nake. Parlamenter Serhat Eren anî ziman ku ew di heftê tirmeyê de serdana girtingeha Xerpetê kir û hevdîtin bi girtiyan re kir. Eren got ku di hevdîtinê de gelek binpêkirinên mafên mirovan ji min re hatine rêzkirin û wiha berdewam kir, Min ji rêveberiya girtingehê re behsa pêvajoya aştiyê kir. Rêveberiyê got ku pêvajo wan eleqedar nake û îşkenceye dewam dike. Divê Wezareta Dawî li vê yekê bîne. Serhat Eren destnîşan kir ku girtiyan li dijî kiryarên xirab heşt roj in di grevên birçûbûnê dorveger de ne. Girtiyan dibîne dibine nexweşxaneyê jî bi saetan radiwestînin, kelepçekirina desten wan jî venakin. Dema dibin jî dixwazin li nava devê wan jî bigerin. Ji ber van kiryarên li dijî rûmetê mirovahiyê girtiyên nexweş yan naçin nexweşxanê yan jî bêyî werin dermankirin vedigerin girtingehê. Serhat Eren bal kişand ser astengkirina berdana girtiyan û got, Bi taybetî pirsên têkildarî pkk ji girtiyan têne pirsîn û berdana kesên ku 30 sal in girtîne taloq dikin. Ji rewşa girtiyan Wezareta Edaletê berpirsyar e û divê demildest tedbîran bîstînin. Divê rêveberiyên girtingehê yên li ber pêvajoyê radibin bêne guhertin. Li Aydinê şewat derket. Li qada darên zeytûnê a li ser rêya Soke û Aydinê ya li herêma Argavliyê şewat derket. Şewat li herêma Argavli li qada darên zeytûnê dest pê kir. Ji cihê şewatê re gelek tîmên agirkujiyê hatin sêwkirin. Şewat ji ber bayê xurt di demeke kurt de gelekî belav bû. Şewata daristanê ya li taxa Kuşçular a navçeya Urla. Ya Îzmirê jî hate kontrolkirin. Li herêmê xebatên sarkirinê berdewam dikin. Şewata li qada daristanî ya li navçeya Gönen a Balıkesirê jî hate vemirandin. Têkildarî sedemên destpêkirina şewatan de lêkolîn hatin destpêkirin. Me nûçe pêşkêşkirin bimînin di nav xêr û.